Temaşevanên me beriya çend roja zarokekî 16 salî li gundê Hec Hesna yê girêdayî bajarê Jindirêsê ji aliyê komên win ve hate kuştin bi guleyekê. Piştî vê bûyerê li nava gundê Hac Hezna li wê derê alozî derketiye. Ji ber çi? Ji ber ku muxtarê wî gundî gefê li welatiyan dixwe, fişarê li wan dike û bi vî awayî dibêje çi? Dibêje ku ez tohmeta li ser endamê koma Semerqend qebûl nakim. Her wekî ev yek jî gotiye ku welatiyên ku li dijî vî endamê komê derkevin ew ê xêrê nebînin. Roja 19 Hezêranê Mistefa Şêxo li gundê Hec Hesna yê Cindrêsa Efrînê bi destê nijadperestekî hawirde hat kuştin. Tamam. Çi kor dikir? Çi kor dikir? Bê xurtî çi kor dikir? Ji wê û şûn de vê gavê rewşeke xerab li wî gundî rû dide. Muxtarê gund ê bi navê Mistefa Hemîd fişarê li welatiyan dike û gefê li wan dixwe. Li gor agahiyan ew qebûl nake tu tohmet li endamê Koma Lîwa Semerqend ango Ebû Muhemed werin barkirin. Tevî ku destî wî di gelek sûc û binpêkirinan de heye jî lê wekî parêzvanekî li dû wî digere. Li gor qeydeke deng, ew muxtar gefê li welatiyan dixwe ku Ebû Muhemed xeta sor e û çi kesê nêzîkî wî bibe dê xêrê nebîne. Temam rizqê min li ku derê bim kes nêzîk rizqê min mebe. Ebû Muhemed nama ji xeta ehmer e. Ne kes herin cem û ne biqerin a, ne kes herin cem û ne vir deng kin û ne nêzîkî bibin. Û min wî jî tem bike. Nêzîkê me bin manê film çê nebe. Temam hinek hene filma çê dikin û der dikin ekê Muhammed biqewtînin. Ev Muhammed xet ehmer nema ji kes biqewtînê û mêrek ji pir karimtir e. Temam wî nêzîke Muhammed bisik nêzîk me dibe. Muxtarê xwediyê deng ji rojên pêşî yên dagirkirina Efrînê ve alîkarî û hevkariyê dide komên çete. Agahiyên me bi dest xistine dibêjin ku Mistefa Hemîd bi riya têkiliyên xwe bi komên çete re dest daniye ser gelek erdên berhemdar ên li derdora wî gundî. Lewra di nava welatiyan de hêrs û aciziyeke pir mezin li dijî wî heye. Lê ji ber gefên wî tirs jî belav e. Nexasim ku di dema xwepêşandan li dijî kuştina zarokê Kurd hat lidarxistin, gelek ciwan piştî wê hatin revandin. Lewra li Efrînê vê gavê zehmetiya peydakirina aramiyê berdewam e û welatiyên resen di bin gefeke mezin de ne.